Ji ber rola xwe ya girîng di pêşxistina sektora bijîşkî û dabînkirina xizmetên bijîşkî yên guncaw ji welatiyan re, Rêveberiya Xweser bêwestan dixebite da ku binesaziya avahiyên bijîşkî pêş bixe û yên ku di dema desthilatdariya hikûmeta berê de paşguh bibûn nûjen bike. Li ser vê yekê Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê dest bi nûjenkirina Nexweşxaneya Netewî ya li bajarê Qamişlo kir û bi navê Nexweşxaneya Gel ji nû ve vekir da ku ji nû ve bikeve xizmeta welatiyan. Ragihandina vekirina Nexweşxaneya Gel kêfxweşiyek berfereh di nav welatiyan de çêkir û wekî gavek erênî ku gel bêsebir li bendê bû bi nav kirin. Deriyekî ji bo xatirê ew êş û azarê gelê me dikişîne bibe alîkar bi wî gelê me re. Ev nexweşxane em dixwazin ge ge hemû ked û xebatekê xweş û durist bi rengekî exlaq ji miletê xwe re biqedimîn û pêşkêş bikin ji ber ge vî gelî xwîn daye, ked daye, te'b daye, êş û azar kişandine. Em li wan pîroz dikin. Hemû gelê xwe em dibêjin ev saziyê we lê miqate bin, gelê me jî divê lê miqate be û taqimê me jî ê tê xebatê dike kedekê bi rastî bide vê gelê şoreş kiriye. Nexweşxane dê di nav xwe de 12 beşan bihewîne û dê ji hêla kadroyeke bijîşkî ya pispor li gel komeke mezin ji hemşîreyan were birêvebirin. Mezin ji textora me kom kirine, êg dest dirêj kirine ku xwazin alîkariyê bi me re bikin, dixwazin alîkariyê bi vî gelê re bikin. Hejmara wan dor 60 textorî ye, giş pispor in û giş wek health education in, yani îdad alî ne. Em bi hêvî ne ku em karibin xizmetkên mezin ji gelê xwe re bikin. Nexweşxane 220 nivîn, pênc ambulans û dermanxaneyek tijî dermanên pêwîst dihewîne. Hemû xizmet li nexweşxaneyê bê pere tên peydakirin. Ji bilî beşa tomografiya û rezonansa manyetîk ku dê tenê 25% ji bihayê asayî ji nexweşan werbigire.